Rabe roja şemiyê xwe bi Xwedê ke serê min bişo xemla min bike biskota morîkal beranîka min da çêke lê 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 hey lê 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 hey lê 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 hey lê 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 hey lê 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 delê lê delalê. Heval hogirê me çûne mexrûb bi şêxa ya tevalîka gelîkî Kurda ya keçik dibe dayik heyranê bişîne pey lawikê Metînê delalî malê bira bê nava sing û berên bi keçikê eger têm dixwaze gelo bira bên bixwaze eger têm direvîne bira bên birevîne eger min narevîne sibê va min birêkin hey lê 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 hey lê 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 delê lê hey delalê. Ay feleka me xayîne wele me dixapîne me re nayê domê hey domê. Kanike me şêxan û mîra li wê hemberî Keçik dibe dayik heyranê bişîne pey lawikê Metînê delalê malê Bila jinê vê şevan û pêştê bê nava xal û xetê min gerdenê Bira devê xwe têxe boxazî qirikê hilî mircanî morikê min rebenê Heta devê digihêje binê qulpê guharê min ê heyderê heylê lê lê heylê lê lê heylê lê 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 heylê lê lê delê lê hey delalê. Ay feleka me xayîne wele me dixapîne me re nayê domê hey domê. Lê dayikê heyranê Kanikê me şêxan û mîra çendî birêzê Qîzê me derketê şenga zêrînê bûkê me mîltanê firêzê Keçik dibe dayik heyranê bişîne pey lawikê Metînê delalê malê Eger têm dixwaze gelo bira bên bixwaze eger têm direvîne bira bên birevîne eger min narevîne sibê van bibigêzin hey lê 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 hey lê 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 hey lê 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 hey lê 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 delê lê hey delalê. Ay feleka me xayîne wele me dixapîne me re nayê domê hey domê. Gelî temaşevanên hêja dîsa bi bernameyeke nû bi mêvaneke nû em mêvanê dilê we ne. Îro mêvanê me dengekî rewanî, xortekî hêja Sîdar bi me re. Sîdar tu bi xêr hatî, te gelek bername me şên kir û bi strana lawikê Mîtaniyê ku di dîrokê de bi dengê û bi awaza jinê hatibû hûnandin berî zayîna Îsa çiqas hezar sal berê ew lawikê Metîniyê îro ku di ser devê dengbêja tê gotinê ew stran te bi gelekî hestekî em bêjin hem cîwan hem bi dîrokî te bername şên kir. Dilê te ava û her tim dengê te li dinyayê be. Tu dîsa dubare xêr hatî. Gelo tu dikarî xwe ji temaşevanan re bide naskirin? Belê, ez serî de bêjim gelek spas ji bo we derfet da min ku we derxist vê bernameyê. Ez gelek gelek spas dikim. Nav xêrê de bin. Ez navê min Sîdar e, ji Qersê ez hatim dinê. Belê. Ez malbetekî welatparêz, malbatekî çandperwer hatim dinê. Apê min xwe bi hunermend e, navê Derwêş Serhedî. Ez ji xwe şagirtê wî me. 10 15 sal berê min dest bi meyê lêxistinê kir. Belê. Apê min rojekê hat malê, xwe re meyekî nû çêkiribû. Belê. Eviya hanî pêş min nedixist, ez lê dinêriyam. Got tu jî dixwazî lêxî? Min got çêdibe wele. Hestiyariyekî wisa hebû di nav dilê min de. Bi pêşniyariya wî, bi pêşengtiya wî. Belê. Vê em bêjin ji te re bû emsal te em ê behsa meya te û Te çawa li ser em bêjin ked da, tu çawa fêr bû, te çi koça wê jî em ê ji te bipirsin. Yani tu divê dîsa di malbatê de ez di malbatekî deng bêjim. Dîsa feyz min ji malbatê girt. Wer her wek malbatên Kurdan dîsa malbatê Kurdan malbatekî bi çand û hunerî ye. Di jiyanek çand û hunerî dijen lê mixabin îro di metrepolan de em ji çand û hunerê dûr dikevin. Rast. Me berdaye tu zanî. Tu vê meselê çawa lê dinêrî? Mesela ku çand û huner, ciwan wek xortekî ku tu jî dixwazi di ser şaxa em bêjin hestên rewanî jî dengekî rewanî yê ji xwe tu. Pir bernama de jî can canan em tên ba hev. Ez li wê derê jî te nas dikim. Bi min pîroz e. Tu him meya xwe dixî him stran dibêjî, amûran dixî, stran dibêjî. Wekî ku ez dizanim tu engîzar e jî, kedkar e jî, dixebite jî. Tu vê mesela hunerê de çavdêriyê te çi in? Çanda dengbêjiyê mesela di kîjan astê te yê li gorî nêrîna te? Tu dikarî hinkî ji me re şîrove bikî? Belê. Wek her kes dizane çand û hunera kurdî, edebiyata kurdî, wejeya kurdî bi dengbêjiyê hatiye gihîştiye ev rojê û dîroka kurdî jî yan ji dîroka kurda jî bi dengbêjiyê hatiye gihîştiye vê demê. Wexta teknolojiyê dane aniha vê gavê. Teknolojî pêş dikeve û însan paş de diçin li gorî. Belê. Ji paşdayînekî ne baş. Yani paşda çûyînekî ne baş. Yani ez carna dibêjim ez paş de mame aliyê stranên dengbêjî û klasîk ez kêfa min ji wan tê ez carna dibêjim ez paş de mame ev paşdamayînekî em bêjin baş e lê paşdaçûyînekî ne baş vê gavê tê avakirin çêdikin. Niha wek me got teknolojî û gelê me li gunda derdikevin tên metropola, metropola jiyanekî em bêjin nav du jiyana de em dimînin. Rast e. Jiyanekî bi tirkî, jiyanekî bi kurmancî. Nav malê de em jiyanekî kurmancî hebe yanî ew jî. Hindek mal bi kurdî û kurmancî di nav malê de xeber didin lê Hinek ewiya jî nakin em bêjin. Êdî êdî me dev ji wî jî berdaye. Belê. Tu dibêjî ne wisa? Yanê tu çavdêriyê te wisa ne. Tu dibêjî kî em di nav du cîhana de mane. Du cîhane yanê her azman tena serê xwe miletek e. Nav du cîhan û du jiyan yanê. Erê erê belê. Û tu dibêjî çanda me ya dengbêjî mesela carna hevalên ku em Nava rojê de bi telefonê de diaxivin yan jî em sohbetê di mijarekî de tên ba hev, ez dibêjim dengbêjî şoret e ji xwe. Şoret e. Şoreta me çi ye? Dengbêjiya me ye. Em ê gelo vê çawa biparêzin? Bi nifşê nû tê parastin. Divê dengbêj xwe dewr bike. Ca hinkî mijarek dûr û dirêj e, ez serê te naxwazim bi pirsên wisa te dê em bêjin giran jî te aciz bikim. Lê divê çavdêriyê te jî hebin. Ew çavdêrî jî li vira ji me re, ji temaşevanên me re, kesan re wek dibe wek hosî, wek temî. Ewana jî ji va gotina yê tiştekî bêje Carna meriv li neynika xwe de xwe carna dinêre lê nabîne. Lê çavên gel neynikekî xweşik e tu zanî. Çawa ku hunermend ji miletê xwe re dibe neynik, ew jî neynika me ne, em jî di wan de ji ber ku rastiyek hebe, sere rastiyek hebe. Ewana para hunermend tê de heye. Xerabiyek hebe jî dîsa para hunermend tê de heye. Dibê ji bo wê jî em hinekî li ser çand û hunerê dema diponijin çavkaniya dengbêjiyê çawa ku tu di çavkaniya xwe de xwe digihînî xem û xeyalê te li ser vê çi ne? Yanê pêşeroje tu çawa tehayûl dikî? Yanê tu xeyalê te de çi heye? Mesela ji bo pêşerojê tu ciwaneke xort e xeyalê te de çi hest hene? Mesela tu dikarî wî xeyalê xwe ji me re vekî? Bijî dixwast ez werim wê mijarê. Kerem ke. Okey dest pê kir. Niha ez wek mîsyonekî ji xwe re dibînim. Baş e. Ku ev çanda me ev dengbêjiyê em pêş de gere bibin û ez jî wek ciwanekî kurd ez dixwazim ez bigihînim nifşên nûjen ji bo wê ez dixwazim vê çandê ez biparêzim mey ji xwe çandekî wisa ye gere bê parastin. Ji xwe hindik kes meya kurdî lê dixin, meya kurdî em bêjin. Belê belê. Stayla meya kurdî û dengbêjî ji xwe gere em biparêzin. Çanda me ya resen ew e gere bê parastin, gere em bigihînin nifşên nûjan. Ji bo vê jî ez xwe xwe re viya mîsyonekî digirim yani. Baş e saeta te xweş be Xwedê emrê te dirêj ke. Dîsa em werin tûrê te de, tûrê te de çi stran hene gelo? Tûrê min de stran, ez strana bavê seyrê. Kerem ke. Ax eman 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 Ax bavê serê ya derbinê min got çima No tu deynakî Deşta bi şêrîka ya derbinê li min û bejna zirav çavê reş û belek. Ax no dema nakî Ax eman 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 Ax eman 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 mi gohanî emanî Lo simbêl zerê Delala dilê min ê hatî buwarî siyarê hespê bozê Lo diqemerê Ax eman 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 Komandarê te me. Ax eman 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 mi got lawkê min şivane. No li ber pezî Pez berdaye li mêrgan û çima dayê rebenê. Lo dora rezî Ax eman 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 melûnê te me. Ax eman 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 min got eba reşê. No şal me danî. De gundê kufrê. No qure danî. Dem go kaxezê lawkê min spî bû lo reşderanî. Hay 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 wey saeta te xweş tu her bijî dengê te her tim li dinyayê biçinge. Dengbêj dengê meriva dibirin dengê xwe bi girê didin hema biyera wê stranê li ku derê be bi dengê xwe meriva dîribe dibin di nava wê çîrokê de datînin wey saeta te xweş. Tu çend amûra lê didî gelo yek me yek jî ew qeynê temburê û li mey dide. Mey lê didim yek jî cumbuş. Cumbuş gelek baş e. Saeta te xweş bî. Tu dikarî behsa te gotibû sankî bavê min jî dengbêj ne wisa? Bavê min bavê min na bavê min dengê wî xweş e lê ne dengbêj e. Nav malê de dibêje divê. Ne wisa? Nav malê de û dewatê berê yanî gunda dewata de. Belê belê. Digo ji apê min hunermend e apê min Derwêş Serhedî. Belê. Erê. Ez şagirtê wî me ji xwe ji aliyê me ew me hîn kir. Saeta wî xweş be, keda wî li dinyayê be. Em silav û rêzê xwe jê re dişînin dîsa. Tu dema ku li Stenbolê dijî yanî li Stenbolê dijî yanî min da ev çi heye yanî ez wek kesayetiya xwe dibêjim gelo wexta xem xeyalê meriva çê dibin an jî êşa meriva çê dibin te dê em divên dengbêj moral e morala gelê xwe ye ne wisa? Em ji xwe re jî moralê çê dikin. Em bi dengê xwe esna dilê xwe jî carna têr çawa dibêjin aş dikin. Hat tu bêjî ha tu gudar bikî wê ferqê tê de heye yan tune gor min tê de tune ye. Çawa ku meriv dengbêjekî diecibîne lê gudar dike ya. Di wexta stranê dibêjî jî ew tişt di min de mesela çê dibe ez nizam te de çê dibe. Ew alî heye yan tune ye. Qey hatî ferqê. Wele çê dibe carna Ez xwe li cîkî derî ser xwe digirim dest pê dikim sê saet çar saet ez dernakevim yanî. Dernakevî. An divê erê erê divê jin meriv yanî şarza dilê xwe dibêje tûrê dilê xwe û rihê xwe jî tijiye bike şarz bike. Metropola em her yek karekî me hene em her yek karekî dikin tiştekî dikin. Belê. Îja Jiyana metropola jî hinekî zûtir derbas dibe. Belê. Ji bo wê jî gerem meriv hinekî deşar jî bibe. Belê. Bi wî awayî jî Tu baş dikî ya hin sesalê 21an de dema em cîvanê mîna te dibînim bi rastî jî hêviyê min xurt dibin. Yani ez moral jî digirim. Ev min re moraleke çê dike. Ez dibêm kî qe nebe em keda didin nare valayiyê. Ev jî pir tiştekî ji bo min pîroz e, dîsa te pîroz dikim. Mamoste, dengê te jî em stranekî guhdar bikin, stranekî rewan e. Ez jî mey lê dixim, qe nebû mey hanî. Te bo wî hanî, xwe kerem ke bigire. Delîlê delîlê seyranê Delîlim delîlim seyranê Delîlim delîlim seyranê Lê derabe derûne li eywanê Derabe derûne li eywanê Lê kotiyê mêra bi qurbanê Min dî seyran wa da çû, min dî delal wa da çû, Kêl û bi kember vê ra çû, kêl û bi kember vê ra çû. Çavê min çavê reş ket, aqil sevda pê ra çû. Çavê min çavê reş ket lê sevda xortan pê ra çû. Seyran tê ji malê mîran delal. Hatê ji malê mîran Şeke avêtin ser şîran lê şeke avêtin ser şîran Bê te naçim nêçîran lê bê te naçim nêçîran. Seyran tê ji malê û began, delal tê ji malê û began. Seyran tê ji malê û began, lê delal tê ji malê û began. Şeke avêtin ser tegan, lê şeke avêtin ser tegan. Bê te naçim werdegan, lê bê te naçim werdegan. Delîlê delîlê seyranê, delîl delalê seyranê. Derabe derûne li eywanê, lê kotiyê mêra bi qurbanê. Saeta te xweş, spas. Ev jî baş çêbû, mînakek ji çanda em bêjin rewanê, em bêjin bi hestê Sûska Simo, bi hestê Fatma Îsayê, bi hestê Şeroy Biro, em bêjin. Dawutê Xilo. Erê, erê, erê. Ew heye, mesela Gulîzera Mûsa heye, dengê wî ji pir kêfa min jê re tê. Yanî xwezil dengê wisa vê demê de hebîn hene. Lê hewl nadin ku bêjin xwe paşvehavtine. Ev hişmendiyekî paşvehavtinê heye, xwe kiş, xwe şiva dikişînin. Divê meriv li hespa xwe sar be di çiyayê Kurdistanê de berjor û deva berjêr wî hespî bibezîne. Huner tiştekî wisa ye. Ku meriv wisa neke têk diçe. Em hêdî hêdî ber bi dawiya bernameyê tên. Gotinê te yê dawiyê ku hebin em bigirin. Ez xatira xwe bixwazim. Û dû re jî tu stranekî bi dawî bi meya xwe him lêxe him bêje. Nabe? Ser serê min, ser çavê min. Ser çavê te bi gula çavê. Dîsa dibêjim ez gelek spas dikim ji bo bernameyê û derfetê li we da me. Em spas dikin. Ez dixwazim ji gelê xwe re hêvî, hêviya min ew e bila zimanê xwe xwedî derkevin, bila çand û hunera xwe xwedî derkevin, bila ji dengbêjiyê xwedî derkevin û biparêzin û bigihînin nifşê nû. Ê baş e, dîsa dubare dubare em sipas dikin. Em dîsa li vira xosî temiya xwe dikin. Em dibêjin dengbêjî parastina zimanê gelê me ye. Hetanî hefteya pêşiya me hûn dem û dewrana xwe di nav dengê dengbêja de derbas bikin. Dem baş. Ax weylo lo weylo lo weylo lo weylo lo weylo lo weylo lo weylo weylo lo weylo lo weylo weylo lo weylo lo weylo lo Weylo dilo merimo nem govezê çûme Dêrsimê xweş Dêrsimê Ax te avê çeman û kanîga geliya li gola li ser min da têne Gime gime zime zime way dil way dil way dil Gundî malîna wezê bala xwe didimê du sazbendê rûniştîne. Têleke sazê wan a zivîne yek zêrîne. Şê û şêbiskê wan danîne kula dilê min ra lê dixe. Ringe ringe zinge zinge way dil way dil way dil. Ax wey lo lo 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 wey lo wey lo lo wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo lo wey lo lo wey lo dilo merimo nem gowezê teyrim Dêrsimê kula dila ra teyrekî reşim Ax gundîno lo malîno perê min şikestine qanatê min e weşiyane wezê nikarim li ser sûra Diyarbekirê ra bifirim wey bimeşim zalim zalim Ax lawiko qurban wekî tê werî min bixwazî were hey wekî min naxwazî xazgînî mala bavê min de rûniştine 106 in wey dil wey dil.